Kontrola doktor ya Kayu. Ez ê te bixwim. Ray. Pêşî ez ê te bixwim. Leo, ji bo were te hilde li ku be wê diya te niha li vê derê be. Temam. Qet ji bîr neke Kayu, em ê piştî nîvro herin cem doktorê diranan. Doktorê diranan? Tu yê biçî doktorê diranan? Erê. Ha xwişka min çû doktorê diranan û canê wê gelek êşiya. Kayu ji carek ve ket nava tatîlê ku wê doktorê diranan canê wî biêşîne. Leo, Kayu, dakevin xwarê, wextê çûyîne. Ez naxwazim herim. Piştî gotinên Leo, Kayu biryar dabû ku qet naxwaze here doktorê diranan. Kayu, tu li ku yî? Bêdeng be Gilbert. Kayu nedixwest ku diya wî wî bibîne û bibe doktorê diranan. Ma tu veşartokê dilîzî? Ka tu li ku yî? Derkeve, derkeve. Tu di bin nivînê de çi dikî? Ez naxwazim herim doktorê diranan. Ma tu ditirsî? Leo got wê doktorê diranan te biêşîne dayê. Wê doktorê diranan diranên te paqij bike û wê wisa bike ku saxlem mezin bibin. Vana yek jî canê te naêşîne şirînê min. Soz ji te re temam. Wê doktor di demekê kin de bi we re eleqedar bibe. Heta dora te were dixwaze bi zarok re bilîzî. Kayu nedixwest bilîze. Lewra hîn jî di mijara ku wê ji niha pê ve çi were serî wî de bi metirsî bû. Doktor ji bo dîtina wê amade ye. Ez ê li vê derê li bendê te bim. Merheba Kayu, ez Doktor Forrester. Tu ji bo kontrola diranê xwe amade yî? Ez vê firçeya dirana ji bo nexweşiyên xwe yên hût û dînazoran bi kar tînim. Çawa ye? Diranên te hebûne, min pê dizanibû. Kayu lê difikirî ku dixtorê diranan gelek komîk e. Firçeya min a diranan hinek deng derdixe. Lê netirse. Hinek xurîkê tînin. Hmm. Te dît Kayu? Tu dikarî devê xwe wek ku dînozorekî diqîre vebikî Kayu? Xurika min tîne. Gelek baş e. Niha jî tu ji bo tedawiya florîrê amade yî? Ew jî çi ye? Ew ê diranên te ji rewşa na xurttir bike û tu dikarî tehma wê hilbijêrî fîşne yan bênîşt. Bênîşt. Ew çi ye? Cîhaza röntgenê. Ji bo ez pê bawer bibim ku diranên te bi saxlamî mezin dibin, ez ê fîlmekê bikişînim. Lê ji bo vî wêneyê hewce nake bikenê. Bi tenê xwe tev nede bes e. Temam, kayê qediya, te dît kayî. Dayê can li diranên min binêr. Gelek paqij xuya dikin Kayu. Kayu, ev ji ber ku tu bi mêrxasî tevgeriyayî. Ji ber ku êdî Kayu ji doktorê dirana netirsiya xwe gelek şanaz didît. Tu ev qas ecele bi ku de diçî? Ez ê dirana xwe firçe bikim.